Rojnameya Rêbaz bi mijarên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring û nû, bi hejmara xwe ya 24 an bi awayekî elektronî neçapkirî hate derxistin û gihişte ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de gotareke nivîskar Şerîf Elî di bin sernavê Kesên ji Pêşmerge ditirsin serbarî gotara destpêkê ku gotineke bavê netewa kurdî Barzaniyê Nemir e di bin sernavê Bi serkeftina mexrûr nebin, bi şikestina bêhêvî nebin ku ji aliyê Xazî Qasim ve hatiye amadekirin, cihê xwe di rûpela yekem de ji rojnameyê digirin. Di rûpela duduwan de ku girêdayî karûbarên siyasî navxweyî ye, gotareke siyasetmedar û nivîskar Şahîn Ehmed li jêr sernavê Yekhelwêstkirina Kurdî bijardeya me ya îstratejî ye, her wiha gotareke nivîskar Fatma Yûsif li jêr navê Birîna qirik û rizqên xelkê hatine belavkirin. Di rûpela sisiyan de ku girêdayî karûbarên herêmî û navdewletî ye, gotareke nivîskar Brahîm El Yûsif li jêr sernavê Civaka Navdewletî û Li xwevegera kesayetî, Kurd li ser bijardeya çend rêyan, serbarî gotareke nivîskar Mahir Hesen bi navê Xapên Simsarî û Bazirganiya Revandinê cê xwe digirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta kurdî re hatiye dabeşkirin. Tê de sê helbestên bi navê Sirûda di Sîng de, Bîna Te, Çemê Dicle yên her yek ji nivîskar Nehrî Goranî, Şefa Îsa û Narîn Omer hatina belavkirin. Rûpela şeşan ji rojnameya Rêbaz ku ji çand û wêje û babetên civakî re hatiye dabeşkirin. Helbesteke nivîskar Nêrgiz Îdrîs Şukur di bin sernavê Kurdistan de, her wiha gotareke nivîskar Ehmed Mistefa li jêr sernavê Xerîbiya Civakî Kurdî cihê xwe tê de girtine. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz wekû her car ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê roj re hatiye dabeşkirin. Ta jimara 24 ê de ya rojnameya Rêbaz Behsa kesayet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Qahreman Ezîz Îskan dike, di bin sernavê gotineke wî de beriya ku şehîd bibe ku gotiye, Xwîna şehîd şoreşeke venamre û bêguman xwîn dê bi ser keve, hatiye belavkirin. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Ridwan Hesen Mihemed ku behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbirûbûna DAIŞ'ê de dastana Ên Iwês de dike, cihê xwe digirin. Di vê hejmarê de ji rojnameya Rêbaz, gotar, babet û mijarên 14 nivîskarên Kurd ku piraniya xwe ve rewşa siyasî û civakî serbarî babetine leşkerî, werzişî, bizişkiyên giring ji hêzên pêşmerge re hatina belavkirin cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke mehane ye, ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.